Em ê yekser biçine bajarê Stenbolê biborin li Enqerê hevkarê me Rawîn Stêrk li wir e li navenda Dem Partiyê wê ji me re behsa karvedanên vê daxuyaniyê bike. Rawîn Dem Partiyê destpêkê Ayşegül Dogan berdevka Dem Partiyê got wê di nava kêliyan de daxuyanî were, daxuyanî hat lê ne bi temamî. Çi karvedan li pey xwe anîn vê daxuyaniyê? Dem Partî çi dibêje? Îro wê wê pkk daxuyaniyeke din jî belav bike gelo? Hêvîdar dem baş helbet daxuyaniyekê din ware neyê vê yekê kes nizane lê li gorî daxuyaniyeke jê la PKK hatiye dayîn di nava rojên pêş de ew ê hûrgiliyên wê yekê dokûman û belge û dîmenên ku ji kongreyê hatine girtin bi raya giştî re bêne parvekirin. Helbet çavê her kesî îro li ser HDP'ê ye. Em niha li navenda giştî ya HDP'ê ne. Beşeke zêde ya medyayê jî li vê derê çavêre ne bê ka wê dem Partî tiştekî bibêje ya na. Lê li gorî ku em dizanin ew ê bi avayekî devkî yan jî bi dîmenî tu daxuyanî di rojeva wan de nînin. Em çavêre ne ku di nava çendekê de daxuyaniyeke nivîskî ji hêla dem Partiyê ve bête ragihandin. Lê vê yekê em bêjin ku hem li nava medyayê hem di nava siyasetê de ragihandina vê biryara Kongreya PKK'ê cihekî gelekî zêde girtiye ji ber ku piştî banga Ocalan ya di 27 Sibatê de çavê her kesî li wê yekê bû bê ka wê kongreya xwe pkk li dar bixe ya na, xwe fesih bike ya na. Her çiqasî di daxuyaniyê ku hatiye ragihandin de behsa fesihkirina PKK'ê nehatibe kirin jî êdî her kes dizane ev kongre ji bo fesihkirina PKK hatiye li dar xistin. Helbet ev yek ji vir pêva wê çi bi xwe re bîne çav û guhê her kesî li ser wê yekê ne. Li navenda Dem Partî em bêjin ku vê kêliyê aramî û bêdengiyekê em dibînin. Heta ku rayedar û serkirdeyên partiyê daxuyaniyekê ranagihînin helbet em ê nizanibin bê ka nêzikahiya wan ji vir pêva wê çi be. Lê li gorî daxuyaniyên ku heta niha ji him her du hevserok û him serkirde û pêşengên Dem Partiyê ve hatine dayîn, Hin tişt dihatin xwestin ku piştî kongre hate civandin, Tirkiye jî hin gavan bavêje bo mînak him guhertina şert û mercên Ocalan, her wekî din rakirina qanûna dije terorê, her wiha rewşa girdiyên ku ser siyasetê hatine girtin berdana wan û çend gavê din ew ê ji hêla hikûmetê ve bêne avêtin. Hemû ew daxwaz beriya demekê ji hêla şandekê Dem Partiyê ve ji bo Wezîrê Dadê hatibûn pêşkêşkirin. Çavê her kesî li vê kongreyê bû. Bê guman siyaset li ser vê yekê ew ê ji vir pê ve bi rê ve biçe. Esas ji nîşaneya vê yekê doh Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan dabû gotibû ew ê di nava çendekê de kongre were lidarxistin û bête ragihandin. Vê serê sibehê jî berdevka Dem Partiyê Ayşegül Doğan gotibû ku Ema kêliyek maye ew biryar bête ragihandin, biryar hatiye ragihandin ji vir pê ve jî ew ê ji hêla desthilatê ve çi gav bêne avêtin yan jî dem Partî ew ê di avêtina van gavan de rolekê çawa li xwe bigire em ê bi hev re bibînin. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji Enqerê ji navenda dem Partiyê li gel me bûyî zor zor spas.